Babê fexrî heyata dilê min kara xezala min got bi qîzanê Noşa dilal bû No emrê min o Oy felekê Me nebûbû kanî No eskar xezal bû emrê min o Ez ê ketime tora mêrkê xirab berdarê dergûşê eşxama dinyê No spîr û kal bû emrê çûyê kul û derda bi rizaletê No besî min e emrê min o Emrê çûyê kul û derda bi rizaletê No besî min e Bavê fexrî heyata min kara xezala min got dora kaniyê No dora min e min re binê emrê min o Ew xwedê kekê xemdar min got cerê ser kaniyê No cerê min e emrê min o Min ew cer bi xwe serê min o bavê min e Ez sê roj in kekê eho bi sê gulê tematîkê birîndar im Weylal bi pojmanê Lal hêviya min e emrê min o Emrê çûyî kul û derda bi rizaletê Ji xwe besî min e Dengil dinî. Spas. Wey bijî, wey bijî. Rastî jî kê tu tam rihê wan derdixî. Spas. Stranê me yê Şingalî jî kekê xemdar gelek dirêj dibin. Eger me stranê hemiyê bê jî gelek dirêj e. Na ew rast e. Na klasîk dirêj in. Diyar e ku bandora Nemir Qasimê Meyro gelek heye li ser qîza Kurd, qîza Êzdî. Spas sax bî. Em me got ji bo hemû jinên Êzdiya bi taybet li ber ku Çira TV hîtabî hemû Kurdistaniya dike lê ji bo jinê Êzdî taybet. Bangik we ji bo wan ku rê ji bo qîza vekin, ji bo jina destê hevdu bigirin, wekheviya jin mêr. Çi banga te heye ji bo herk însanê ku me temaşe dike bila çima gelo jin dibê jin nikarê bê hunermend, jin nikarê bê siyasetmedar, jin nikarê tişt karê ku mêr dike jin nikarê. Hinek jin serkeftîtir ji mêran e. Çima? Rastî jî ev axiftin bîra min hebû ez bibêjim belê em negihiştibûne wê derê ez bibêjim. Gelek bi dilê min bû tu vî tiştî bêjî min ez bersivê bidim wekû rayê xwe. Rastî jî em bînin nav civakê de hinek rê li jinê tête girtin mafê avretê nayê heqê wê nadinê. Em naxwazin wextê kiçek dengê wê xweş bê û karibê wekû zelamekî berberî hevalê xwe bisekine Karibê ew tiştê zelam dike ew jî wî tiştî pêşkêş bike. Em jî naxwazin ew rêl çi keç bê çi kur bê. Niho gelekî di mujtemehê me de hene rêl kurî jî tête girtin. Yanî berî fetrekê ya em li dawetekê bûn kurek hat dengê wî gelek xweş bû. Got mixabin bavê min qebûl nake ez stranê bêjim. Vêca di nav civakê me de ev tişt hinekî qedaxe ne, hinek şermî heye. Em naxwazin ev tişt bimîne. Em her Însanekî bişê xizmeta zarokê xwe bike, zarokê xwe biparêzê û terbiyeke baş rake û karibê xizmeta huner bike, folklorê xwe bike, her tiştekî hebe. Em gelek spasiya wan dikin û em çavê wan baba maç dikin, wan dayika. Ew kesê rê zarokê xwe jî digirin em ne digel vî tiştî ne. Em hêviyê ji wan dikin ku ev tişt ji nav civakê me derkeve. Em jî wekû xelkekî mafê xwe bistînin. Yanî keça stranbêj ew jî wekû zelam karibe hurriya wê hebe, rêka wê jî vekirî bê. Di her tiştekî de ne tenê stran gotinê de. Rast. Erê em jî vî tiştê dixwazin. Yanî jiyan wekhevî xweş e. Niha tu tu cîhanê ji nahêlînê mêr tenê bimîne û cîhan xera dibî. Yan jî her du divê her tişt dibêjin bexça bi gulekê tenê nabê bexça. Na Divê nexêr gelek reng bo. Kekê Xemdar wekû em tiştê ser milê me rastî jî em me negotiye ku em tiştekê mezin ji bo gelê xwe dikin. Estağfurullah em tiştê em dikin belkî em nikaribin ribhekî ji xizmeta babê me kirî û ji xizmeta wan kesêd nemir wekû Pîrmiço, wekû Qepal, wekû Qasimê Meyro kirî em nikarin wî tiştî bikin. Belê tiştê ji destê me jî bê em jî texsîriyê nakin. Em dixwazin ne bi tenê em keç bişên xizmeta xelkî bikin. Em dixwazin gelek keçê wekû Eyşe Şan, wekû Meyrem Xan, wekû hemî stranbêjê me yê di Kurd ku wan xwe berî niho avîtiye di nav meydana huner de û wan ev asteng hemî rakirine ji pêşiya xwe. Em dixwazin gelek keçê dî jî vê di vê rêkê de destê me bigirin û ew jî ji bîr nekin ke me hunerek heye, me folklorek, me stranek kurdî heye ya bi tam. Em zengîn in. Em ji vî tiştî dixwazin. Gelek spas. Saet xweş. Stranek te heye min li ku guhdar kiribû bernamakê de Naylov bawer dikim a derba bixe. Derba li bixe bes eger tu min re bêjî. Ebet xwezî ji xwe me binivîse ew stran gelek kêfa min jê re bi rastî. Sêrî de fermo wê stranê bigirin. Yanî te xwe xelas.